Dem baş temaşevanên hêja ji bername mijarek û mêvanek em dîsa bevdurinin di vê bername mijarekê de dîsa em ê têkildarî rewşa Kobanê biaxivin. Wekî hûn zanin 10 sal berê Kobanê ji destê DAIŞ'ê hatibû rizgarkirin. Berî ku DAIŞ êrîşî Kobanê bike rewşa Kobanê çi bû û piştî ku êrîşî kir şûn di berxwedanek çawa derket pêş û piştî ku Koban ji destê DAIŞ'ê rizgar bû şûn de Niha rewşa aborî, civakî, siyasî û her wiha xwerêveberîya xweserî di çi rewşê de ye em ê biaxivin. Niha li gel me endama hevseroka yekî hevseroka desteya ekolojiyê hevala me dîsa Almaz Rûmî heye. Heval Almaz Rûmî hûn bi xêr hatin. Dem baş. Dem baş serçava. Heval Almaz, niha em dixwazin hekî berî ku DAIŞ êrîşî Kobanê bike, li Kobanê rewşek çawa hebû, jiyanek çawa hebû? Hûn karin hekî qal bikin? Tamam, silav û rêz ji bo we û ji bo her kesê ku me temaşe dike. Ji xwe destpêkê de 26 meha yekan 2015 de ku Kobanê hate rêzgarkirin, Kobanê ji destê çeteyên DAIŞ'ê rêzgar bû. Ji xwe berî her tiştî em li tevahî giyanên şehîdan pîroz dikin, li malbat û zarokên şehîdan pîroz dikin, li kesên hane ku rastî jî di wê oxirê de canê xwe feda kirin, kesê hane ku bi rastî jî bûne sebeb ku Kobanî were rêzgarkirin em li wana pîroz dikin, li şervanên YPJ û YPG pîroz dikin. Ji xwe wekî ku tê zanîn bi rastî jî 2014 de berî ku çeteyên DAIŞ'ê êrîşî kantona Kobanî bikin, Ji xwe Kobanî tê naskirin bi miletê xwe, bi kurdetiya xwe ku rastî jî bajarekî biçûk bû lê tevahî kurdan tê de jiyan dikir. Berî wê jî sîstema Behs li wê derkê bû yanî bi rastî jî rejîma Behs dema ku li vê derkê bû gelê kurd bi taybetî li Kobanî zor û zehmetî nihane herî mezin re derbas dibû. Ji ber ku tu mafî kurdan nehatibû dayîn, ji ber ku her tim destdirêjî li ser gelê Kurd bi taybetî dikir. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevahî lê bi taybetî jî li Kobanê. Ji xwe piştî ku rejîma Behs hate derxistin ji kantona Kobanê bi taybetî ji bajarê Kobanê, ji xwe me dît yanî gelê Kobanê, ciwanên Kobanê ku bi çalakiyeke herî fedayî ku kirin ji bo ku sîstema Behs ji vê derkê derxin, ji bo ku êdîna bi xwe rêverberiya xwe elam bikin, bi xwe bi xwe xwe bi rê ve bibin. Ji xwe me dît yanî 2013 de dema ku Hazretî jê re hate kirin lê derbasî 2014 bû bingehek hate avakirin. Ji xwe wê demê jî Rêverberiya Xweser hate îlankirin. Ji xwe şoreşa nozdehê Tîrmehê ji Kobanê de dest pê kir. Çirûşka çirûska şoreşa nozdehê Tîrmehê ji Kobanê de dest pê bû û li zatî li tevahî Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate belavkirin. Lê bi rastî jî gelê Kobanê, ciwanên Kobanê, jinên Kobanê çalakiyên hane ku kirî demeke herî çûk de piştî ku rejîma Behs ji vê derkê derketî, piştî ku Rêverberiya Xweser hate ragihandin, li vê derkê gel bi xwe bi xwe rêva dibir, gel bi xwe bi xwe sazî xwe çêkirin, bi rastî jî çi di milî saziyan de dibe, çi di milî di milî leşkerî de hêza xwe hate avakirin, di milî civakî de, di milî perwerdeyê de, di milî dibistana de, yanî em bêjin hemû saziyên xwe ava kirin ji bo ku rastî jî gel bi xwe bi xwe rêva bibe, gel ew ew sîstema hane ku li ser me hatî feridkirin gel qebûl nadikir, ew sîstema çû û gel êdîna pêwîstiyê xwe hebû ku rastî jî gel bi zimanê xwe biaxife, gel bi xwe bi xwe bi rêva bibe. Bi vî rengî rêverberî hate elan kirin û gel kete tevgerê û hereket dikirin û kar xebatê xwe dikirin. Rast e belkî demeke kin bû lê rastî jî yanî bi bi xîlalî çend mehan de em bêjin bingehek hate avakirin. Lê ji bo ku rastî jî me dît ku çawa em bêjin dewleta Tirk û çawa çeteyên DAIŞ'ê ku ev sîstema qebûl nadikirin ji ber ku ev sîstema li vê derkê hatî rûnişkandin sîstemeke edaletî bû, sîstemeke demokratî bû, sîstemeke azadiya jin tê de azadiya jin tê de misoger bû. Li ji bona vî ser vî esasî ev sîstema li vê derkê hate rûnişkandin. Lê bi rastî jî ne dewleta Tirk û çeteyên DAIŞ'ê ev tişta qebûl nadikirin. Me dît yanî ku dema rêverberê xwe ser xwe bi rêva dibir êdina kete hereketê karê xwe dikir lê ema çeteyên DAIŞ'ê xwestin ku êrîşî vî bajarî bikin, xwestin ku êrîşî kantona Kobanê bikin ji bo ku rastî jî vê sîstemê têk bibin, ji bo ku projeya rêverberiya xwe ser vê derkê ku hatî birêxistinkirin ku vê projeyê vala derxînin. Lê me dît çeteyên DAIŞ'ê êrîşî kantona Kobanê kir, êrîşî gundewarê wê kirin, piştre jî êdî êdî derbasî derbasî kantona Kobanê bûn, derbasî Kobanê bûn. Niha dixwazim pirsek nê bikim. Niha bi taybetî di 10 sal berê dema ku Kobanê DAIŞ'ê êrîşî Kobanê kir, yani em dizanin DAIŞ bi serê xwe êrîş nekir. Li pişt wê hin hêzên cuda hebûn. Armanca van êrîşan bi taybetî çima Kobanê? Çima êrîşî Kobanê kirin û bi Kobanê xwestin gavek çawa bavêjin? Bi rastî jî me got yanî çeteyên DAIŞ'ê demê ku êrîş kir helbet hevalbendên xwe hebûn. Helbet ê ku piştgiriya wan dikirin wek dewleta Tirk û çawa piştgiriya wan dikirin ji bo ku derbasî Kobanê bibin. Bi taybetî me got çima Kobanê ji ber ku çirûska şoreşa 19 Tîrmehê ji Kobanê de dest pê kir, Rêveberê Xweser ji Kobanê de dest pê kir û bi taybetî jî Kobanê cihekî hemû Kurd tê de jiyan dikin, cihekî ku rastî jî Rêber Apo ziyaret kirî, cihekî ku rastî jî li wê derkê kar hatî kirine. Ji xwe dixwastin ku di wê derkê de îrada gelê Kurd bişkêne, îrada Kobaniyan bişkêne, ji bo ku rastî jî Kurd bêdeng bin, Kurd hereket nekin. Lê rast e belkî ev êrîşên hane hatî kirin, belkî her kesekî digot wê Kobanê çend mehan de bikeve, belkî berî wê ku berî ku DAIŞ êrîşî Kobanê bike me dît yani êrîşî Mûsilê kir, êrîşî bajarên Iraqê kirin, piştî wê derbasî bajar derbasî em bêjin Sûrî bû, bajarê wekî Reqa dagir kirin, Dêrezor, Şeddadê, hîn Mimiş, va deverana gişkî DAIŞ bi demeke çûk da ji ber ku sîstema Behs li ber xwe neda ev bajarana hatine ketin yanî ketine bin destî çeteyên DAIŞ'ê. Lê bajarekî wek bajarê Kobanê, bajarekî biçûk bi em bêjin sîlehê hane mezin tê de tune ne tenê bi qilêşa xwe şervanên YPG û YPJ şer kirin ji ber ku îrada wan hebû, ji ber ku rastî jî xwedî dîrok in, xwedî nasname ne, xwedî îrade ne. Ji bona vê em bêjin şer kirin. Lê ku dema çeteyên DAIŞ'ê êrîş kir, yanî di fikra wan de wê em bêjin demeke biçûk Kobanê were rûxandin û Kobanê bikeve ye. Lê rastî jî berxwedaniya hane ku di hundir Kobanê de hatî kirin, berxwedaniya hane ku 4 mehan dirêj kir. Belkî gelek şehîd hatine dayîn, belkî gelek kesên hane ku canê xwe kirine mertalên zindî di bin tangan de taw pîtangê dewleta Tirk û çeteyên DAIŞ de xwe kirine li mertalên zindî tenê ku ji bo ku em Kobanê berra nadin. Bi rastî jî ew soza hane ku şehîdan dayî, ew soza hane şervanên YPG û YPJ di Kobanê de dayî, ciwanên çar parçî Kurdistanê ku derbasî kantona Kobanê bûn, taybetî ciwanên Bakurê Kurdistanê ku derbasî kantona Kobanê bûn û li dijî çeteyên DAIŞ'ê şer kirin, ev yek xwe bersîveke herî mezin bû ji bona çeteyên DAIŞ'ê û ji bona dewleta Tirk ji xwe digotin wê Kobanê bikeve û li deqan mabû li bi saetan mabû li benda ketina Kobanê bûn. Lê ema ew berxwedaniya hane ku hatî kirin, ew berxwedaniya hane ku ciwanên Kobanê di hundir Kobanê de kirin, şervanên YPJ, hevalên jin ku di berxwedaniya hane di hundirî Kobanê de kirin, ev ya bersîveke herî mezin bû ji bona dewleta Tirk û ji bona tevahî cîhanê. Ji xwe ew DAIŞ'ê hanî xeter bû li ser tevahî cîhanê, li ser tevahî mirovan. Her kesekî jê hesab dikir ji ber ku di sîstema DAIŞ de sîstemê em bêjin bûyerê hane ku şerjêkirinê, bûyerê hane kuştinê, bûyerên hane herî qirêj yê ku me tirsî dike dilên însanan. Bi vî rengî dem berî ku derbas bibin DAIŞ xwe bi vî rengî îsbat kir ku çawa ewna bi vê qirêjiya xwe, bi vê wehşiyeta xwe derbas dibin dixwazin deveran dagir bikin. Ji bona va komkujiyên hane ku DAIŞ derheqî însanan de dikir, ji xwe dünya gişkî metirsiyeke xwe ji DAIŞ hebû ku DAIŞ demê derbasî deverekê dibe, bûyerê xwe hane bi vî rengî qirêjiya xwe bi vî rengî derheqî gelan de dikin. Berêz Elmas, ez vê pirsê bikim yanî niha 134 rojan berxwedanek dîrokî derket holê û 10 sal ser derbas bû jî hêj gelê cîhanê vê berxwedana Kobanê diaxive. Gelê Kobanê, şervanên Kobanê û gelê çar parçeyê Kurdistanê li ser Pirsûsê jî kom bûn. Ev berxwedan hêza xwe ji ku digire û yanî li gel ku we jî anî ziman şervanên Kurd tenê bi keleşan li hemberî DAIŞ'ê bi li dijî tank û topên wan şer kirin. Vê hêza xwe ji ku girt? Rastî jî ew hêza hane ku me got şervanê YPG û YPJ gelê Kurd xwedî îrade ne, xwedî nasname ne, ji ber ku rastî jî yê ku xwe hîro careke dinê xwe li vê derkê îsbat kir, ji ber ku rastî jî hereketa hane hatî avakirin, ev bû 50 sal ne hatî îsbatkirine li ser erdê. Ji bona wê jî yanî tu carî îrada xwe neşkîne, ji ber ku rastî jî em xwedî hebûn in, em xwedî nasname ne. Bi rastî jî gelê me hebûna me ye. Piştgiriya me ji gelê me tê, piştgiriya me ji gelê. Kurd yê çar parçê Kurdistanê ku çawa piştgiriya me kirin, bi rastî jî ev ya hêzek da şervanên YPG û YPJ ji bo ku çawa kanibin bersîva dijmin bidin, ji bo ku çawa kanibin şer bikin. Ji xwe me dît yanî di wê demê de dema ku çeteyên DAIŞ'ê di Kobanê de bûn, gelê Bakurî Kurdistanê li ser sînor em bêjin nobet girtibûn. Ji xwe ew nobete jî yanî ew ya jî bersîveke herî baş bû. Ew ya jî yanî ji bona şervanên YPG û YPJ moraleke herî baş bû ji ber ku gelê em bêjin şervanên YPG û YPJ zanibûn ku gel pişta wan e, zanibûn ku gelê Bakurî Kurdistanê û gelê Kurd bi tevahî li pişta wan e. Ji xwe ew îrada hane ku pê şer dikirin, ji xwe me got yanî gel xwedî îrade bû, xwedî nasname bû, ji bona wê mesele bi vî rengî şer dikirin, gavek paşta nekişandin. Me got ew DAIŞ'ê hanî xeta cîhan tevahî jê hesab dikirin, bi destî şervanên YPJ, bi destî YPG di Kobanê de hatin têkbirin. Ji xwe belkî her kesekî behsa tehalufê dikir, digot teyare hene, tehaluf li vê derkê ye. Lê rast e tehaluf hebû, ema tehaluf yanî berî ku DAIŞ di Kobanê kete kanibû lêxista. Kanibû DAIŞ ew bişkênan da lê na nekir ji ber ku rastî jî hêzek heta hêzek li erdê tune be tu carî teyarê tehaluf tenê nikane tişekî bike ji ber ku hêza hane li erdê tax bi tax Kobanî rizgar kirin tax bi tax şer kirin tax bi tax hetanî ku DAIŞ ji Kobanê derxistin. Bi vî rengî yanî me dît careke dînê xwe îsbat kir ji xwe roja yekî mijdarê ku bû roja piştgiriya berxwedana Kobanê li tevahî dinyayê derketin çalakî meşê kirin ji bo piştgiriya Kobanê ji xwe ev ya da îsbatkirin da îsbatkirin ku çawa YPG û YPJ gelê ku li Kobanê de şer dike li dijî çeteyên DAIŞ'ê xwedî îrade ne ji ber ku rastî jî tu carî gavê paşda nakşînin ji ber ne ku sîlehên hane herî mezin şer dikin tenê bi qilêşê hane em bêjin dest wan de şer dikin ji ber ku îrade heye ji ber ku nasnama wan heye ji ber ku dixwazin hebûna xwe li erdê îsbat bikin. Gelê ku ev qasa sal e di dagirkeriyê re derbas bûyî ku ev qas sal e zilm û zor ji halî sîstema behsa ji halî dewleta Tirk ji her alî de gelekî ku ev qas îşkence û zilm dîtî helbet êdîna roj hatî ku wê gel va gela xwe îsbat bike. Roja me hatî ku wê gel careke dînê hereket bike ji bo ku careke dînê xwe ji tevahî cîhanê re îsbat bike. Ji xwe berxwedaniya ku li Kobanê hatî kirin hîşt ku li dijî DAIŞ'ê berxwedana hatî kirin hîşt ku dinya tevahî behsa wê bike, hîşt ku Kobanî bi cîhanê were naskirin ku bajarekî herî biçûk lê em bêjin DAIŞ'ê hane ku li cîhanê hatî perwerdekirin, DAIŞ'ê hane ku bi rastî jî bi sîlehên hane herî giran êrîşî vî bajarî dike, lê rastî jî gelê Kobanê şervanên YPG û YPJ ew bersîva da dijmin û DAIŞ ji Kobanê de şikest. Baş e. Niha li aliyekî me got gelê Kurd û şervanê Kurd hêza xwe ji ku girt. Lê li aliyê din jî em me dît ku yanî we jî anî ziman dîsa dema DAIŞ ji Misûl dagir kir û her wiha gelek bajarên dagir kirin di nava du sê rojan de dagir kirin. Lê li hemberî Kobanê rastî berxwedanek mezin hat. Baş e DAIŞ Hêza xwe ji ku digire? Ya da kê piştgirî dida DAIŞ'ê? Ew qas tank û top û çekên giran ji ku girtin? Heta niha heta Kobanê çima hêzên navdewletî li hemberî wê bêdeng man? Bi rastî jî me anî ziman yanî DAIŞ hêzeke em bêjin bi tenê nikane ke şer bike. Demê ku hêzeke hane ku rastî jî ku kesek piştgiriya wê neke helbet wê demeke nêz de were şikênandine. Ji xwe piştgiriya wan e herî esasî piştgiriya wan e û li berçav lê mexabin li berçav dewleta Tirk bû. Yanî dema ku rastî jî ew sîlehê hane ku li ser sînora dihatine derbaskirin, dema ku rastî jî gelek gelek girtiyên wan çêbûn di îtîrafatê wan de di ewê wan de helbet digot li li Tirkiye hatine perwerdekirine, di metarê wan re hatine bi vî rengî derbasî derbasî Rojavayê Kurdistanê bûne ji bo ku werin li dijî vê dijî şervanên YPG bi taybetî li Kobanê şer bikin. Ji xwe DAIŞ DAIŞ hêzeke ku rastî jî perwerdeyê xwe li dewleta Tirk ewna perwerde kirine û lê mexabin yanî tiştekî nayê veşartin, tiştekî neyê veşartî, tiştekî ku rastî jî dewlet giştî jî zanin yanî ne tiştekî veşartî lê mexabin ji heta roja hîro jî hîn ew îtîrafa hane 100% ku em bêjin perwerdekirinê çeteyan li vê li va deverana ye li vê derkê hatî perwerdekirine heta roja hîro jî DAIŞ hîn heye, DAIŞ hîn berdewam e, DAIŞ hîn. Baxivin ji xwe. Niha 10 sal ser salvegera rizgarkirina Kobanê re derbas bû. Di van nav 10 salan de li Kobanê jiyan çawa hat guhertin? Bi taybetî di aliyê rêveberiya xweser de, di aliyê gel çawa xwe birêve dibe û pergalek çawa tê avakirin? Bi rastî jî me got piştî ku DAIŞ ji Kobanê de şikest ji xwe roj bi roj şervanên YPG û YPJ bajarên din jî paqij kirin wekî bajarê Memijê, bajarê Reqa, Tebqa hetanî Dêrezorê zat dawiya çeteyên DAIŞê li Baxozê jî hate bi dawî kirin lê hîn xelayê wan em bêjin hîn cî bi cî DAIŞ careke dinê xwe nû dike, DAIŞ careke dinê tevgera xwe xurt dike lê em werine ser Kobanê û piştî rêzgarkirina Kobanê. Bi rastî jî dema ku Kobanê hate rêzgarkirin gelê Kobanê vegeriya yanî gel xwest ku çawa Kobanê rêzgar bibe û gel careke dînê vegere ser axa xwe. Ji ber ku gelekî bi axa xwe de girêdayî, gelekî bi şehîdê xwe de, bi hêza xwe de girêdayî bû. Gelek malbat demê ku vedigeriyan malê wan hilweşiyan bû, malê wan hatibû rixandin, gel li kêlekê çadir vedigirtin Di tenê ji li ber malê xwe li wê derkê jiyana xwe bi vî rengî derbas dikirin. Lê rast e belkî zor û zehmetî gelek hebûn. Lê di hindirî çend salan de careke dînê Rêverberiya Xweser li Kantona Kobanê li ser nigê xwe sekîne, careke dînê kete hereketê û careke dînê em bêjin şarê pak kirin. Milet xwest milet careke dînê vegere û bi taybetî di vê derkê jî em spasiya gelê xwe yê Bakurî Kurdistanê, Şaredarî Bakurî Kurdistanê jî dikin ku di wê demê de careke dînê alîkariya paqijkirina Kobanê jî yanî alîkar bûn. Spasiya me ji bo wan e jî ku derbasî Kobanê bûn ji bo ku ev alîkariya jî dan. Lê Rêverberiya Xweser bi demeke çûk ca careke dînê ser nigê xwe sekîne û careke dînê saziyên xwe ava kirin, careke dînê çi rêxistina jin bê, çi hereketa jin bê, çi saziyên sivîl bin, çi Rêverberiya Xweser bê û desteyên hane ku girêdayî wê her kesekî karê xwe bi demeke çûk çêkir û kar xebatê xwe kirin. Ji xwe careke dinê dewleta Tirk dît yanî ev proje careke dinê kê bi ser keve. Proje Netewa Demokrat, proje Rêverberiya Xweser careke dinê wê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ser bi ser keve ji ber ku projeke ku tê de edaletî tê heye, tê de demokratî tê de, tê de azadiya jin heye. Careke dinê neqebûlkirinê dewleta Tirk û netehmûlkirinê wana me dît ku çawa êrîşê xwe heta roja hîro jî Êrîşê xwe li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê natê sekinandine. Her tim êrîşî saziyên xizmetguzarî, saziyên ku gel pê devara jiyana xwe li ser dike her tim têne hedefgirtin. Ev yê gişkî tenê ji bona ku ev proje were hilweşandin, ev proje were têkbirin. Lê ev proje nayê hilweşandin ji ber ku gel êdîna rastî nas kiriye, gel êdîna ev proja nas kiriye û gel xwe li wê dorê kom dike. Ne tenê gelê Kurd, gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Kurd, Ereb, Tirkman, Çerkes her kesek di vê projeyê de xwe dibîne ji ber ku nasnama her kesî hatê parastine, ji ber ku zimanê her kesî em bêjin dayîn sandina her kesî, xwendinê her kesî di bi projeke edaletî tê de ye, projeke demokratî tê de ye. Helbet wê gel xwe li gorî vê projeyê kom bike. Em pirsa dawî bipirsin, niha 10 sal ser derbas bû, îro dîsa em dibînin ku bi taybetî li bendava Tişrînê û li gelek cihên dinê jî êrîşên dewletê berdewam dikin. Bi taybetî jî êrîşî binesaziyan dikin wekî çavkaniyên avê yên ceyranê, karebayê û her wiha enerjiyê û dîsa depoyên genim, êrîşên navendên jiyanê dikin. Çima êrîşî binesazî û çavkaniyên jiyanê dikin? Bi taybetî di vir de armanca wê çi ye? Ji xwe me dît yanî piştî sîstema behs hate hilweşandin, piştî ku em bêjin Tehrîrê Şam Sûrî kire bin kontrolê xwe lê dewleta Tirk careke dînê nefesek di wê derkê de jî kir. Careke dînê xwest ku di wê derkê de jî di milî Mimijê de, di milî Halî Efrînê ji zat Efrîn berê dagir kirine. Di wan milan de xwest ku careke dînê di Mimijê de Cisrî Qereqozê û ser Tişrînê Bendava Tişrînê ku derbasî bibin ji ber ku armanc û hedefa wan ku çawa Kobanê dagir bikin. Ji ber ku 2014 de bi destên şervanên YPG û YPJ ku gotina gotina Erdogan kir ku wê ku wê Kobanî bikeve, Kobanî ket, Kobanî jî neş neşkest. Heta roja hîro hîn ew întîqamat hundirî wan de hîn dixwazin ku çawa derfetekê bibînin êrîşî kantona Kobanî bikin ku Kobanî dagir bikin, Kobanî bin kontrola xwe kir. Ji xwe lê rastî jî yanî em jî bi sîstema behs ya ku hane hate hilweşandin Belkî me jî gelek zor û zehmetî ji wê rejîmê dîbû, ji wê sîstemê dîbû. Belkî me jî xwest ku em bi wê sîstemê, em bi wê hilweşandinê kêfxweş bibin. Lê dewleta Tirk ew fersenda dîsa neda me. Dîsa neda me ku em bi wê hilweşandina sîstema behs kêfxweş bibin. Ji ber ku di li wan rojana de êrîşî êrîş kir û heta roja hîro ev êrîşa hîn berdewam e. Bi rastî jî lê careke dînê şervanên Qesedê, şervanên YPG û YPJ ku li wê derkê çawa ku şer dikin, ku çawa rastî jî nahêlin ku ev kesên hane girêdayî hêzên hêzên. Murtaziqa em bêjin hêzên ku çekdarî ku ê girêdayî dewleta Tirk dixwazin ku êrîşî bendavê bikin, dixwazin ku bendavê bikin kontrolê xwe ku ji xwe armanca wan jî ku Kobanê dorpêç bikin. Ji bona vê yanî me dît gelek caran hîn hicet çêkirin. Carekê ji bona Tirba Siltan Selîm, carekê ji bona dovê hicetek çêdikirin ji bo ku tenê ku bixwazin rê li pêşî wan vebê derbasî Kobanê bibin. Lê her tiştî re jî em amade bûn. Me dîsa jî Ê me tu carî mesele em eks nezîbirin. Me got em ji silametî re hazir in lê careke dînê ev silametî qebûl nake. Tenê dixwaze gor ku ew dixwaze pêk bîne. Tiştî ku ew dixwaze, êrîşî ku ew dixwaze, dixwaze li vê derkê xirabe bike. Jixwe rewşa ku li Bendava Tişrînê bi taybetî niha çêdibe, jixwe ez şahidê wê me. Ez çûm bi xwe jî ez derbasî Bendava Tişrînê bûm, bi gel re em derbas bûn. Çar rojan me li wê derkê nobet girt. Dema ku em derbas bûn, yanî bi rastî jî dewleta Tirk rê li pêşiyê me qut kir. Sê caran komkujî di nava gel de hate çêkirin. Ez şahîdê wek komkujiyanan im, sê caran komkujî di nava me de hate çêkirin. Dema em derbas bûn li ser rê çêkir, du şehîd me dan, birîndar çêbûn. Piştî ku em çûne li ser sedê, rastî jî me çalakiya nobetê digirt, rastî jî gelê me yî gelê Kantona Feratê li wê derkê nobet girt. Gel bi şahî, gel hedefa gel ji vê çûnê ji ber ku Kobanê ev bû du mehne di bê kerebe, bê av, zor û zehmetiyeke herî herî mezin re derbas dibe ye. Yanî demê ku tu jiyan bikî ji ji vistane mesela sewr û sermehane kerebe tune be, av tune be, av tê av bi zorê tê debirkirin, kerebe carekê de tune ne. Bi rastî jî ev zehmetiyê gişkî heye. Lê ku demê em derbasî bûn gel êdîna neçar ma, gel got em jî dixwazin herin li vê derkê, herin li bendavê ji bo ku em ji rayê giştî re aşkere bikin, hîro em gelê sivîl li vê derkê ne, hîro em gelê sivîl hatine bendava biparêzin, hatine ax û av û kerheba xwe biparêzin. Gel ji bona vê çû, gel bersîva xwe ew bû, çalakiya xwe ji bona vê bû, lê dema ku gel şahî girtibû, dema ku gel slogan digotin, Di dewleta Tirk li pêş me careke dînê balafirên xwe ê bê mirov li di nava gel dan, di encamê de şehîd dîsa şehîd çêbûn, di encamê de birîndar çêbûn. Roja didiyan dîsa jî gel careke dînê gel moralê xwe neşikest, rast e me şehîd jî dan, birîndar jî çêbû lê careke dînê em derketina çalakî, careke dînê me xwest ku em çalakiyê xwe berdewam bikin. Ji bo ku rastî jî em cîhanê rayê giştî re rakînin, em bê em hîro li vê derkê ne, em gelê sivîl, daxwaza me ew e em hatine parastina av û ax û kerheba xwe bikin. Careke dînê me dî dewleta Tirk jî dîsa ew gela hedef girt. Şehîd jî li pêş me çêbûn, birîndar jî çêbûn. Lê mexabin heta roja hîro jî ne dewletê navnetewî, ne munezematê hiqûqê li însanî, ne kesekî behsa va komkujiyana kir. Bûyereke herî biçûk li devereke din dibe em dibînin rayê giştî bal dikişîne ser wê. Lê hîro tiştê ku li bendava Tişrînê dibe bi rojane komkujiyên hane di nava gel de çêdibe lê mexabin kesek behsa wê nake. Kesek behsa wê nake bi taybetî jî dewleta Tirk yê ku va bûyerana dike yê ku va komkujiyana derheqê însanên sivîl de dike. Baş e, niha banga we ji bona gelê Kurd bi du gotinan, wextê me jî kêm ne, bi du gotinan hûn banga gelê Kurd jî bikin. Yanî banga we ji bona gelê Kurd, ji bona rêxistinên navneteweyî çi ye? Bi çend gotinan. Rastî jî ji banga me ji bona gelê çar parçeyê Kurdistanê, gelê Kurd bi taybetî em kanibin di merheleyê niha de em kanibin yekrîziya xwe çêkin, yeketiya xwe çêkin. Ev tişta muhim e û ya di diya jî banga me ji bo rayê giştî, ji bo cîhanê tevahî, ji bo Munezemê Hiqûqil Însan hîro bûyerê hane ku li bendava Tişrînê derheqê gel de tê kirin, gerese ji rayê giştî re were aşkerekirin, gerese êdîna hedekî ji dewleta Tirk û hêzên girêdayî wê re deynin ku ev gela wê xwe bi xwe rêva bibe, em Sûrî ne, em gerese pirsgirîkên xwe bi xwe bi xwe çareser bikin, Dewleta Tirk gerese ji vê derkê derkeve, ti îşî dewleta Tirk li li Sûriyê tune ne, gerese êdîna jê re jê re hedek were dayîn ku êdîna ev gela kanibe bi aramiyekê jiyan bike. Belê em gelek spas dikin birêz Almas Ronî zor spas. Belê temaşevanê hêja me hewl da ku bi minasebeta salvegera rizgarkirina Kobanê dîsa balê bikişîne ser 10 sal berê li wê derê DAIŞ'ê êrîşek çawa pêk anî, berxwedanek çawa pêk hat, di van 10 salan de çi qewimî û niha hê jî êrîş berdewam dikin. Em geştin dawiya bernama xwe yê mijarek û mêvanek. Hevala me hevseroka Desteya Ekolojiyê Almas Romî gelek spas dikin, zor spas. Zor spas ji bo we jî. Dem baş.